Bi dehan salan lê vekoler dizanin ku awayê jiyana mirovî û biryarên ku mirov di jiyana xwe ya rojane de dide, dibine egereka giring di zêdebûna tûşbûna nexweşiya şêrpencê de. Li demê ku zelal e cînên mirovîn jî dibine eger bo tûşbûna nexweşiya şêrpencê, Doktor William Nelson li Zanîngeha Johns Hopkins dibêje, Pisporên belavbûna nexweşiya, guherîn di hejmareya nexweşiya şêrpencê de vedîtine, demê xelek malên xwe vediguhêzin cihên din. Bi baweriya wan jîngeh jî dibe egerek. Rural China is a good example. Gundên Çînê nimûneyek baş e. Xelk pitir rastî şêrpenceya me'dey û kezebê dibin. Li vir ew nînin. Li Çînê kêmtir şêrpenceya prostata di nav mêran de heye û şêrpenceya memkên jina. Ev li Amerîka gelek belav in. Lê xelkê Çînê li Amerîka pitir bi şêrpenceya prostat û memka dikevin ne ku ya me'de û kezebê. Pispora belavbûna nexweşiyan Doktor Elizabeth Platts dibêje egerên jîngehê yên wek madeyên gemar û pîsî dikin, her wisa çawaniya jiyanê û tiştên mirov fêr bûye her roj dike, dibine sedemên serekî bo tûşbûna nexweşiya şêrpencê. Egerên serekî ku em dizanîn dibin egera şêrpencê, cigarekêşan, qelewiya bêqam digel parêza lawaz û nelivîn e. Ku ev e pêk ve dibine egera nêzîkî 50 ji sedê ji nexweşiya şêrpencê li cihên wekû Amerîka. Têgihiştina van faktoran hêla ku pisporên saxlemiyê û qanûndaner rê li ber wan tiştan bigirin ku metirsiyên şêrpencê zêdetir dike. Platts dibêje stratejiyên tên bikaranîn ji bo nekêşana cigara gelek serkeftî ne. The mortality rate from lung cancer. Nîsbeta mirinê ji ber şêrpenca sîpelanka li salên borî kêm bûye. Ji ber ku bo me diyar bû ku cigarekêşan dibe egera şêrpenca sîpelanka û ev e di nav xelkî de hate belavkirin da genc û cihêl xwe ji cigarekêşanê dûr bikin. Prevent the uptake of smoking. Di heman dem de zanyar lêkolîna dikin heta ji hîrkariye bigehe ku çawa jiyaneka kêm hereke û xwarineka ne saxlem bandor li ser egerên nexweşiya şêrpencê hene. Kontrolkirina van egeran proseyeka tev li hev e ya divê guherîn di awayê jiyanê de bihête kirin. Lê karbidestên saxlemiyê balê dikişin bersîngirtina şêrpencê gelek pere pêdivî niye. Demê tu bikarî zanyariyan bideye xelkî heta bikarin xwe ji vê nexweşiya kujer parêzin. Herêz Xendan, Dengê Amerîka.